Gundê Hemamik, gundekî kurdî yê li herêma yan devera Kobanê dikeve, li başûrî rojhilatî Kobanê dikeve bi 25 kîlometran. Nêzî 200 malî lê hene, hemû kurd in û ji yek bavikî ne. Ji êla Şêxan in, kar û ûberê gundiyan li ser projeyên çandiniyê ne û karê hefaran e, xwedîkirina ajalan jî dikin. Xwediyê bawernama li gund hene, dibistanek bi zimanê kurdî li gund heye û mizgeftek jî li gund heye. Ev agahî gihiştin me ji hêla kurê gund birêz Heyder Şêx Elî û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Koro parêzer im ji devera Dirbêsiyê. Dîroka îro dehê meha çara 2025.